Li ser navê Odeya Operasyona Pêngava Tolindana Şehîdên Reqayê ev du roj in li herêma Furatê ev operasyon dewam dike. Di alana Sirînê de jî ev operasyon hatiye meşandin. Di nava du roja de di hundirî alana Sirînê de operasyona ku hatiye meşandin hêzên Qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn bi hev re operasyon dane meşandin. Encamên vê operasyonê nav du rojan de 25 hedef hatine girtin. Çekên ferdî wekî bêksî qilêş û her wiha çekên dîtir davancen pê re alavên leşgerî hatine girtin. Yanê nava du roja de yê ku encamê ku derketî holê ev in. Operasyon nehatiye seknandin, dewam dike. Di rojê pêş de wê encamê giştî yê operasyonê Alana Sirînê em ê bi raya giştî re parve bikin. Li gor wê li ser navê Odeya operasyonê yê di Alana Sirînê de em hêvî dikin ku ev operasyon encamê ku jê re hatine diyarkirin bigihîne serkeftinê. Eynî zemandan gelê herêmê, gelê alanê cî digire. Li hemberî vê şaneyên ku di hundirê alanê de xwe bi cî kirine bertek nîşan bidin. Heya astekê bertekê gel hatiye derxistin, destek ji bo quwetên eskerî, hêzên ewlekariya din hatiye dayîn. Em di vê bîr û baweriyê de ne ku ev tişt serkeftî derbas bibe. Carêkî din li ser navê odeyê operasyonê encamên ku nava du rojê derketê holê li beramberî werin. Ev operasyon dewam dike. Wê di rojên pêş de jî raja giştî re parve were kirin.